Hêvîdar dema te xweş be. Hêvîdar em dixwazin wê yekê ji te nas bikin. Ev stasyona han çima dihate bombebarankirin, êrîş li ser dihate kirin? Ha rewş bi çi ye? Pirsgirêka avê li bajarê Kobanê û derdora wê bi çi rengî ye kerem bik. Silav ji te re jî Aras roja we jî bi xêr û xweşî be. Ji xwe em ji bîr nekin ku av em bêjin bingehê jiyanê ye. Av yê herî sereke ye. Bê her tişt dibe lê bê av nabe. Em ji bîr nekin ku gelek caran ji ber êrîşên dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên girêdayîn wê gelek bajar bê av hiştin. Yanî her tim xwestin binesaziyan talan bikin, wêran bikin. Ji bona wê jî li kantona Firatê bi tevahî ev stasyonên ku heyî rastî êrîşan hatin. Sala par wekû vê çaxê dîsa jî ji bo av û kehrebeya xwe xelkê berê xwe da bendava Tişrînê ji bona ku em bêjin him parastina axa xwe bike him ji bo debara jiyana xwe bike çavê xwe em bêjin yanî nade tu kesî tirsa xwe ji tu dijminî tune ye bi hêza xwe bi îradeya xwe berê xwe dan bendava Tişrînê çar mehan Ji bona em bêjin debara jiyana xwe bikin, ji bo parastina xwe, ji bo xwedî li axa xwe derkevin, li wê derê berxwedaniyekî pê hempa kirin. Lê di roja îro de yanî beriya çend caran ku ev stasyona em bêjin ya gundê Şêxler taybet yê em bêjin li Rojhilatî bajarê Kobanê dikeve, rastî gelek êrîşan hat, bibûrînin rojavayî bajarê Kobanê. Li wê derê jî rastî jî xelk gundên derdora wê derê ew wekû navçeyekê tê dîtin. Rastî neçar mane gundên wê derê zû zû av nagêkê. Dema ku her ku saziya avê ya Kantona Firatê dixwest xwe bigîne wê derê wê yekê çareser bike, carekê duduyan gel jî berê xwe da wî alî lê dîsa jî karmendên Saziya avê rastî em bêjin êrîşan dihatin, rastî bombebaranê dihatin, di nîv de nîvçû dima karê wan û ew stasyon nehat sererastkirin. Lê piştî demekê dîsa jî hewldanê em bêjin saziya avê çîbûn ku ti kesî ti xelkê bê av nehêlin her tim Yanî em bêjin rewşa wan ya jiyanî bi temamî be, bê kêmasî be. Lê ew em bêjin stasyon niha hêdî hêdî tê çêkirin. Piştî ku hate xerabkirin û rûxandin nû da tê sererastkirin. Ji bîr nekin aliyekî din saziya avê ya Kantona Firatê him li bajarê Kobanê him li gundewarên derdora wê yê Rojavayê Bakur yê Başûr Her tim gundê hane ku ji kevin de em bêjin av negihîştibûnê kê yanî ew ava gihîşte gelek cihan û gelek stasyon jî hene ji bo em zanyarên bêhtir agahiyên berferehtir zanibin ka îsal çi xebat dane meşandine û bi taybet stasyona ya Şêxler bi me re Hevseroka Saziya Avê ya Kantona Firatê Zozan Xelîl destpêkê qewet be ji bo xebatê we. Niha îsal kar û xebatekî bi çi rengî hate kirin û taybet jî ya em bêjin stasyona li Şêxler ya li Qenê bi çi rengî bû yanî ew zehmetiyê we dî heta hûn niha dest bi gava çêkirinê dikin bi çi awayî ye? Dem baş, silav û rêz ji bo kesî li me guhdar dike. Ji xwe em bê daîra avê ya Kobanê di sala par de belkî gelek zehmetî me dî ji bo ku hedefgirtina a miheta esasî li Şêxler e li ser çemê Furatê ye. Lê yekî mehê didiyan ew miheta temamî hate rûxandin, hate hedefgirtinê bi riya teyarê em bê herbiyê dewletê Tirk ji xizmetê hate derxistinê. Her wekî dinê em bê Xezanekî erdî li gundê Girdê hebû, ew jî kê nût xizmetê keta. Ew jî bi riya dewletê Tirk em bê balafirê şer ew jî temamî hate rûxandinê. Li kêlekê wê jî di hundirî em bê mehekê de miheta mê melha ew jî hate hedefgirtinê, zirarê madî hate çêkirinê. Li kêlekê wê xezanekî erdî li Eyn Îsê ew jî cizekî jî hate hedefgirtinê. Yanî em kanin bêjin di hundirî mehekê de li çar miheta mê esasî hatine hedefgirtinê. Lê miheta hane esasî em bê Şêxler miheta hane ku bajarê Kobanê kamîleten sûdê jî digirê faydeyê dibînê. Li kêlekê wê jî gundê hane li ser sînor pênce gund in faydeyê jî dibînê. Ew temamî ji xizmetê hate derxistinê. Heya meha em bê heftan me kanibû bi riya daîra avê me kanibû tiştekî îshafî wek lewhe û erê na tenê bajar ku fayde jê bibînê qut nebe ketine werza havînê jî. Lê zirarê hane wê mehetê ku bi riya balafirê şer hate em bê hate hedefgirtinê nêzikî 300,000 dolar xesar li em bê li daîra avê hate kirinê. Lê na em hewldanê me em careke din ê em îadet el înşe, îadet el îmar careke din ê jê re çê dikine. Na werşetê me hîro li wê derê ne ku careke din ê sererast bikin wekî berê ew bikin. Lê wekî din ê jî karê sereke yê me navê ew miheta tenê ye. Gelek mihetê me yê avê hene, li Helincê hene. Mihetê Miştenûr ew jî di ji xwe miheta Şêle riya Çemê Furatê de ew xezî bajêr dibe lê ê me Miştenûr ew riya Bîrandê ye. Li kêlekê wê me hîsal kanibû du bîre dinê em bê bikolandin meşrûeyê me yê îstîsmarî 2025 ji bo ku şebekeyê avê tewsî bikin belkî bajar gelekî tewsî bûye lê gelek cî jî em bê Tecemaat li Sikeniyê li wê derê ava xwe tînê gundê li derdorê bajêr. Vaya jî zehmetî hane mezin ku îsal me dî ji xwe pileyê germê jî pir bilind bû belkî her kesî jî îtîmadê xwe li ser em bê bîran bûn. Lê ew bîrana kamîletin ê milet gel ji xwe re kola ji xizmetê hate derxistinê. Lê me kanibû du bîr ew bikiran ku derî hane em bê nêzikî bajêr wê darina tewsîeyê şebekeyê îsal Projeyê me hene em ku tewsî bikin. Li kêlekê wê projeke din ê ew jî projeke stratîjî ye. Xezanê Elî li bajarê pêşesazî ew niha merhela yekemîn em dest pê dikine. Merheleyê didiyan jî 2026 were çêkirinê û bir jî were kolandinê ku ew derdorê gundê hane nêzikê em bê bajarê pêşesazî ku dikanî bî li wê derê jî ew gundê nêzikê bê av mayî dikanî projeyê tewsîeyê şebekê li wê derê jî çêbikî. Lê hewldanê me niha heye ku projeyê me 2026 dikanî bî gundê hane nêzikî bajêr ew na bê av mane ku em kanin xizmetê milet em bi riya tewseyê şebekê kanibin gundê derdorê xetî bikin lê ew jî projeyê bi riya bîran e. Lê hema miheta sereke ew dûm şer û pevçûn li wê derê hene tu nikanî bê îtîmadê xwe bidî ser wê derê jî geris bedîlê te li wê derê hebin. Xencî wê ew jî bi riya bîran bê em kanibin bîrê behrî werine kolandinê ku em kanibin gundan û bajêr ku ketine rewşeke aloz em kanibin xetî bikin. Silav û rêz. Silav ji bo te jî. Dixwazim herî dawî tenê tiştekî bêjim. Niha dema ku roja av tê du rojan rojekê sê rojan rojekê av tê tu dinêrî meselen derê xwe xilas kirin her der av dan yê ku em bêjin keskayiya xwe heye yan dar û berê xwe hene li bajar jî. Tu dibînî meselen kolana wan jî tevahî him erebeyê xwe pê dişon him pê kolanê dişon ya paqijî ew jî baş e lê ema zêde serif dikin. Ev ji bo çi ye? Hûn qet li kolanan digerin em bêjin biryar di derheqê vî tiştî de hene? Ji xwe li û hederkirinê avê em navê serif heder e va. Di riya ji xwe eqsamê me di hundirî daîreyê de hene ew jî zabîtê ye. Zabîte demê ku her taxekê Rojane avê bajêr tê em bê tê berdanê. Lê hema rojê hene ku em bê carekê 48 an e carekê bajêr e ku demê ku av tê berdanê ew jî bi riya davîtê, davîtê ji girêdayî avê û girêdayî beledî cewle muşterek derdikevin. Lê em kanin bi riya we re bêjin hêvî, em hêvî dikin milet. Ku ew hedrî hane zêde ku şer'a têne şiştinê, şer'ê wan xirabe dibê, ew ziftê hane ku hatiye ew kirinê. Yanî em bêjin çandeke ê ku serifkirinê avê li cem miletê me yê Kobanê tenê demê ku tên berîgî û aftî ew xertûma derdikevê derva ye. Yanî belkî gelek cî jî di vê serifkirinê zêde û gelek cî derê bilind av naginêkê, binyet naginêkê. Em jî bi hêvî ne, minnetdar im ji milet ku ew serfiyane zêde û xertûmê li derva makîne têne şiştinê, ew hinek tiştneana balê merên dikişandin ji xwe îsal baran jî tune bû. Ew avê em bê ê rêsî tên berdine bîran jî yanî fayda xwe tune yanî di vê de jî sankanê binêrxînê çanda serfkirinê me avê li cem Kobanê belkî hinekî kêm e jî ew jî bi riya em bê tewehkirinê erê na belkî Havînî hîsal li pêş me belkî jî çetintir bê geris em qîmetekê bidine vê avê. Gelek spas, saet xweş. Xweştir ser çavan. Belê a rast ne hindik e 300,000 dolar ji bo ber êrîşên dewleta Tirk ya dagirker em bêjin stasyonên yên sereke yên avê bên rûxandin ne tenê ew ji ber van êrîşan gelek bûyerên em bêjin zirar hatin dîtin lê dîsa jî saziya avê hîsal qet ranawestiya her di nav liv û tevger û hewldanê de bû ku bikeve xizmeta xelkê û dîsa jî em dibînin ku yanî careke din hişyariyê wan hene ji bo roja ku av bê her kes tedbîrê xwe bigire her kes parastina vê avê bike ev av bi em bêjin xizmetekî bi zehmetiyekî pir mezin hatiye qezenckirin. Û dîsa jî pêwîst e em li ava xwe miqayte bin ji ber ku kedekî mezin tê de dayîn. Ev karmend rastî xeteriyê hatin û her kes jî tenê bi qasî em bêjin mesaheta mala xwe bi qasî pêwistiyê xwe vê avê xerc bike. Belê hêvîdar her çi qasî me dixwest tu li cihê stasyonê bi xwe beşdar bibe lê diyar e weke beriya bername jî te jî destnîşan kir li wê dekê şebeke tune bû gelekî zeîf bû. Nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas ji bona kê te û mêvana te ku hûn tevlî bernameyê me bûn û bernameyê me dewlemend kir bi van agahiyên derbarê vê stasyonê de.